Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş gotarên hêja îro 19 Mijdarê 2025 çarşem li Brukselê saet 8 li Amedê de em ê nûçeyên serê sibê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Komîsyonê a li meclîsê li wezîr û serokê MITê guhdarî kir. Duh Komîsyona Xwişk û Biratî ji bo cara hevdemîn li hev civiya. Komîsyon li Wezîrê Parastinê Yaşar Güler, Wezîrê Karê Hundir Alî Yerlikaya û Serokê MITê Îbrahîm Kalin guhdarî kir. Beriya civîn dest pê bike Serokê Komîsyonê Numan Kurtulmuş axaftinê kir. Numan Kurtulmuş got xebata me ne bi raporeke ji rêzê ew ê ji bo dîtineke bibe gaveke bi nirx. Em ê aştiyê mayînde bikin û vê carê bi hev re serkevin. Paşê civîn ji çepemeniyê re girtî dewam kir. Têkildarî çûyîna Îmraliyê de biryar bû ku di vê civînê de encamek derbikeve. Lê komîsyonê biryar da ku ji bo çûyîna Îmraliyê roja Îniyê rûniştineke taybet li dar bixe. Wekîlê Serokê Koma Meclîsê ya dem Partî Sezai Temelî di Civata Giştî ya Meclîsê de axivî. Sezai Temelî behsa nîqaşên derbarê serdana Komîsyona Demokrasî Xwişk û Biratî ya bi Rêber Apo re kir. Diyar kir ku pêvajoyek tê meşandin ji bo ev pêvajo derbasî qonaxeke nû bibe divê hevdîtin li ser Hineke rast bi cih bibe, divê komîsyon di zûtirîn demê de biçe Îmraliyê. Sezai Temelli got divê qanûn mirov çavlirêne di zûtirîn demê de were derxistin. Êdî niha wext hatiye ku siyaset însiyatîfê bistîne. Eger navnîşana dabînkirina pêdiviyên gel û Bendewariyan çûyîna Îmraliyê be, hûn nikarin piştî xwe bidin Îmraliyê. Baş bizanin ku ew keştî wê rabe û hûn ê li wê keştiyê siwar bibin an jî encax ji peravê hûn ê destê xwe bişûn. Wekîlê dem Partî di dewamê de behsa mafê serbestberdana di bin çavdêriyê de ya Hevşaredarê Amedê Selçûk Mizrakli kir û got, Diviyabû Selçûk Mizrakli ji vî mafî îstîfade bike. Lê belê Lîjneya Îdarî û Çavdêriyê vê mafê xesp dike. Di beşeke axaftina xwe de Sezai Temelli serî de mirina bi guman a Rojîn Kabayîş behsa kuştina jinan kir û wiha dibêje, Çi bi serê Rojîn de hat, çima delîl tên tarîkirin? Gelek cînayetên ku ser hatine bi Eciqandin hene. Tenê di salekê de 248 jin hatine kuştin lê ji vê jî xirabtir 271 mirinên bi guman ên jinan hene. Ango nêzî 600 jin hatine kuştin lê 271 ji wan di bin navê bi guman de belkî cînayetên û ser wan hatine nixumandin. Çalakiya nobetê li bajarê Fransa Strasbourgê ket hefteya hefsedîmîn. Di hefteya hefsedîmîn de komeke nû nobeta azadiyê dewir kir. Koma nû di tevayî hefteyê de Wê li ber saziyên Yekîtiya Ewropayê azadiya Rêber Apo bixwaze. Di koma nû de Azad Burulday, Weysî Laçîn û Emîn Akalp cih digire. Azad Burulday li ser navê komê axivî got em azadiya Rêbertiya xwe dixwazin û banga xwedîderketina li çalakiya ji bo azadiya Rêber Apo kir. Li Cizîra Botanê ji bo şehîdên azadiyê konê sersaxiyê hate danîn. Gerîlayê HPG'ê Yasîn Karan bi nasnav Berxwedan Cûdî di sê tirmeha 2018 de li qada Garê ya Herêmên Parastinê Medyayê şehîd bû. Ji bo şehîd Berxwedan Cûdî li taxa Nûr a navçeya Şirnexê Cizîra Botanê şîn hat danîn. Kurdistanî li gel Hevserokê Giştî yê DPP Keskin Bayindir çûn serdana malbatê şehîd. Tevî astengiyên polîsan jî. Girse xwe gihand mala şînê ji aliyê malbatê ya Singaran ve hate pêşwazîkirin. Girse li pêşî avaya dem Partiyê navçeyê kom bû û ji wir heta malê şînê meşiya. Piştî rêzgirtinê Hevserokê Giştî DPP Keskin Bayindir axivî û soza şopandina riya şehîdan nû kir. Piştî axaftinê dayika şehîd Berxwedan Cûdî Vecîde Garan spasiya beşdaran kir. Yê ku dikeve ser milê me bare berpirsyarî ew e ku em di oxira wan de tekoşîna xwe bilind bikin. Yekîtî, hezkirî û dostaniya xwe, hevalbendiya xwe bilind bikin ji gelê xwe re, ji pêşeroja xwe re. Rûpelê dîrokê têra serpêhatiya çîrokê dayikê me nake. Lê belê her gotineke dayika me dinyayê pejînî, dinyayê rast dike, pêşeroja tevayî dinyayê saxlam dike. Çalakên 25 Mijdarê didomin Tevgera Jinên Azad di çarçoveya çalakên 25 Mijdarê têkoşîna li dijî şîdeta li jinê li qadan e. Di vê çarçoveyê de bi pêşengtiya TJA'yê li Batmanê çalakiyek hat lidarxistin. Di çalakiyê de wêneyên jinên hatine qetilkirin hatin hildan. Her wiha çîroka jinên hatine qetilkirin yek bi yek hatin vegotin. Platforma Jinan a Dîcle Amed, DKP, di çarçoveya çalakiyên 25 Mijdarê de ji girtiyên jin re qer şandin. Endamên platformê li ber Postaxaneyê Mezin a li Sûrê Amedê hatin cem hev. Li ser navê jinan endama DKP Guneş Özel daxuyanî xwend û got, Heta jin azad nebin, civak jî azad nabin. Aştî û civaka demokratîk wê bi saya jinan ava bibe. Em dizanin bi têkoşîna rêxistinê em dikarin xwe biparêzin. Piştî daxuyaniyê jinan berê xwe dan postaxaneyê ji jinên girtî re qerşandin. Endamên Komeleya Jinan Roza jî ji bo Nîlay Esmer hatin cem hev. Bavê Nîlayê Erdogan Esmer destdirêjî li qîza xwe kir. Ev qirêjî sala 2020 an kifş bûbû. Komeleya Jinan a Roza got, Em îro ji bo Nîlayê li vir in, em ê li cem wê bisekinin heta edalet pêk were. Heta sûcdar Erdogan Esmer were darizandin, heta dara ji destê mêr derkeve em ê têbikoşin. Li aliyê din Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê, Şaredariya Peyaz û Rêzanê jî li ser tundiya jinan û têkoşîna li hemberî wê civîn li dar xistin. Li Binarê Qendîlê semînera 25 Mijdarê hat kirin. Di çarçoveyê rêzî rêzî çalakiyên 25 Mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan a navneteweyî Meclisa Jinan ya Binarê Qendîlê semînerek li dar xist. Di semînerê de Rêvebera Meclisa Jinên Binarê Qendîlê Serwîn Celal axivî got, Jinên Kurd li mîrateya xwe Xwişkên Mîrabal derdikevin. Îro ala têkoşîna sê xwişkan ji aliyê jinên Kurd ve bi dirûşmên Jin Jiyan Azadî li çar aliyên Kurdistanê tê hildan. Servîn Celal destnîşan kir ku Binarê Qendîlê ji pênc herêm û 67 gundan pêk tê û bûye mînakek cuda ya rêvebirin û xweseriyê û bal kişand ser van xalan. Ev serkeftin bi saya Tevgera Azadiya Kurd û Gerîlayên Azadiyê hatiye pêkanîn. Êdî tovên wekheviyê şîn bûye û hişmendiya mêrsalarî li vê herêmê va jî bûye. Di dawiya semînerê de plan û gavên pêşerojên Meclisa Jinan ya Binarê Qendîlê hate pêşkêşkirin. Jinan soz da ku ew ê li Binarê Qendîlê bi rihê berxwedanê têkoşîna azadiya jinan têkoşîna xwe bidomînin. YNK li Hewlêrê pêşwazî li şandeya dem Partiyê kir. Şandeya dem Partiyê li Hewlêrê çû serdana YNK. Rêveberên YNK ya li Hewlêrê şandeya dem Partiyê pêşwazî kir. Şandeya dem Partiyê ji bo serkeftina di hilbijartinê YNK pîroz kir û ji bo ku pêvajoya aştiyê ya li Bakurê Kurdistan Tirkiyê destek dike spas kir. Di hevdîtina li aliyan de Sedî Ehmed Pîre spasiya dem Partiyê kir û got, YNK wê helwesta xwe ya neteweyî ji bo maf û daxwazên gelê Kurd bidomîne. YNK piştevaniya pêvajoya. aştiyê dike û daxwaz dike ku her kes ji bo serkeftina vê pêvajoyê hewl bide. Şandeya dem Partiyê jî kêfxweşiya xwe anî ziman û got, Em dibînin ku nûnerên YNK li her beşekî Kurdistanê nûnertiya doza rewa ya gelê Kurd dike. Ev hewldan bi nirx e û xwedîderketina li mîrateya Mam Celal e. Îsraîlê li Lubnanê tesîsa penaberan kire armanc. Hêzên Parastina Îsraîlê, IDF, piştrast kir ku wan duh bi şev êrîşeke hewayî li ser wargeha penaberên Fîlîstînê ya Eyn El Hîwa ya Lubnanê pêk aniye. IDF got ku wan tesîseke perwerdehiyê ya Hamasê kirine armanc. Artêşa Îsraîlê jî ragihand ku tês hatiye armanckirin baregeheke ku Hamas ji bo xebatên perwerdeyê kar didanî bû û êrîş ji bo pêşîgirtina li êrîşê terorîstî hatiye pêkanîn. Rayedarên Lubnanê jî ragihandin ku hejmara kesên di êrîşa Îsraîlê de li wargeha penaberên Fîlîstînî jiyana xwe ji dest dane gihîştiye 13 kesan. Belê godan ji me nûçeyên serîs bi pêşkêşkirina xatirê wê dem baş.